Heyder tu bi xêr hatî. Xêr e te Heyder, te destê xwe dî ser dilê xwe. Ha te got kî li wê re min got te de ez im. Aha bije ez jî ji vê derê me. Bravo walla Heyder jî hatî ha binê gotinê nasek. Heyder çi xweş e binêre vê sibê zû em çûne cihê ew kamyonên ku niha tu li pişt wan rawestiyaye ev kamyon me saet yekê nîvro ji vê derê bi rê kirin niha gihîştine Pêşabûr ser xêrê be bi selametî gihîştine wê derê. Kengî wê derbasî Sêmalka bibin derbasî aliyê Rojava bibin Heyder. Dil bixwîn, berî ez behsa her tiştekî bikem, te vê gavê behsê wê xweşiyê, wê coş û heyecanê kir ya ku li demê rê ketîn û hatîn û xelkî çawa pêşwazî kir. Ya ku min li vêrê têbînî kirî çi xweşî hatîne dema kurdek ber te re botin vê hêmayê diyar biketin ser cadeyan û em vî logoyî bibînîn ku Rûdaw û harkariyê kempeyna Renca Rûdaw bo Rojavayê Kurdistanê. Dîmenê hindê ciwan nik min bi xwe wekû takek, wekû kurdek ku ez bişêm her rêyeka hebîtin harîkariya birayekê xwe bikem li Rojava bît, li Bakur bît, Rojhelat bît, her qulaçeka dinyayê bît mustehîl e, ez dibêjim mehal e xweşiyeka hind hebîtin. Eve gehiştine vê derê demjimêr 6:20 xolek ji ber ku wekû rêkar demjimêr 5 dergeh tête dayêxistin. Her ji heftî spêdê vedibîtin heta pêncî êvarî. Li vê derê eve gehiştîne vê gorepanê di nava dergehê pêşabîrê de hemî hatîne rawestandin, hazirî hemî hatîne kirin. Ez çêm bêjim bi xweşhalî, bi memnûnî, bi camêriya kargîriya dergehê pêşabîrê camêra teqsîrî nekiriye bo hindê hemî rêkar bi asanî bihêne kirin û hemî asankarî bihêne kirin bo hindê ye her çi zî ev harîkarî ye. Spêdê zî bi rê bikevin û bigehine destê bêjim wan kesên pêdivî ev ê di vê gavê gelek ji wan wekû te daye diyarkirin gelek ji rewşeka nexweş de ya sermayê ya ya birsê ya rewşên cuda cuda de derbas bikin. Ev ê di vê derê de wekû çend rojên borî jî hewa texsîrî nekiriye û xelkê Herêma Kurdistanê jî texsîrî nekiriye ku derman, kelûpelên xwarinê yên vexwarinê, pêdiviyên zarûyan, şîrê zarûyan, daybî her tiştekê xelk pêdivî bîtê 1200 Tanên yên kel û pelan di nava van barhelgira de hatîne hazirkirin xwe ava vexwarinê û kel û pelên cuda cuda ev li vê derê jî ev hing hindekê li vê derê jî heyîn ev pênc kamyone li vê aliyê jî hatîne ragirtin hemî hatîne hazirkirin bo hindê ku spêdê demjimêr 7 dema dergeh vedbîtin eve dê dene rê û dê çine aliyê dî ku weke aliyê dî dergehê Sêmalka Ku robara bijim av Dîcle di navbera her du ka de derbas bî dê derbazî aliyê dî bin bo hindê bigehine xelkê me Rojavayê Kurdistanê. Ya ku di vê kempînê de ya ya ku me têbînî kir û me dîtî ez behsa tora yanî ofîsa Duhok ya tora mîdyaya Roda bikem dîmenê gelekê di balkêş pêşmerge hebûye çakîtê xwe yê şerê dijî DAIŞ'ê hîna pêşkêş kiriye. Xelk hebûye mûçeyê şehîdê li salên heştêya nînaye ku gotiye babê min ev e ez mûçeyê wî tînim 500,000 dînar ev e min Pêşkêşî Rojava kirin. Zaro hebûye ya zaro hebûye ku qasa xwe ya ya ku helkeftên xweşî û helkeftên serkeftin û yên qutabxaneyên cuda cuda de bab û deybab û tu kes û kartî pare dayînê kirîne tu wê qaseyê de qasa xwe yî naye xalî kiriye bo hindê dete bi kelûpel û bihête pêşkêş kirin bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê. Hesteke ez şên bêjim her kurdekê ev rûke şanaziyê pê dibetin ku ya ku ev Tora mîdyaya Rûdaw şiyayî biketine ku ez takekê di vê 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 bêjim vê saziyê de me ku rengel gelek dewleta ev hinêre pê çênebîtin ku bişêtin bişitin 80 barhelgiran û 40 dî jî di rê de ne 1200 tenên kelûpelên cuda cuda bişêtin bo xelkê xwe li Rojavayê Kurdistanê dabîn biketin. Heyder gelekî spas bi rastî jî ez jî weke te me min dît yanî li vê derê di Di kampanyê de xelk çiqas bi germayî pêşwazî li vê alîkariya ku diçe Rojavayê Kurdistanê dike her kes amade bû. Yanî li vir ez weke Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê weke kesekî ji Kobanê bi rastî em tu caran vê alîkariya ku xelkê Başûr bi me re kiriye dike û wê bike jî tu caran vê vê camêriya wan ji bîr nakin.